Mijareke ku ji bo we gelekî girîng e me ji we re amade kiriye, meseleya lêreya Sûrî ye, meseleya daketina lêreya Sûrî li hemberî dolarê Amerîkî û pereyên biyanî ye, rekora daketina bihayê lêreya Sûrî îro bi çi qasî bû? Ji ber ku min çend caran ji we re gotiye ku niha bazar li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê edî li gora lêreya Sûrî erzan dibe, biha dibe. Îro daketina bihayê lêreya Sûrî li hemberî dolarê Amerîkî rekorek bû bi rastî. Yanî rekor şikand. Ne di bilindbûnê de lê di daketinê de. Hema bêjin qîmeta lêreyê Sûrî tiştek jê re nema yanî. Her dolarekî Amerîkî bi çi qasî bû? Hesab bikin ji xwe re. Her dolarekî Amerîkî 11,000 lêreyên Sûrî derbas kir. Gelek e. Di dîroka xwe de ew qasî lêreya Sûrî li hemberî dolarê Amerîkî bê qîmet nebûye. Hesab bikin berî şerê navxweyî li Sûriyê derkeve, yanî berî sala 2011 her dolarekî Amerîkî bi derdora 45 lêreyên Sûrî bû. Lê îro Her dolarekî Amerîkî bi bêhtirî 11,000 lîreyê Sûrî ye. Îcarê hesab li cem we. Li navçeyên Rêveberiya Xweser yanî li Rojavayê Kurdistanê meselen li Qamişlo her dolarekî Amerîkî bi çi qasî bû? Kirîna wê bi 11,180 lîreyên Sûrî bû. Firotin jî her dolarekî Amerîkî li Qamişlo bi 11,230 lîreyên Sûrî bû. Li Şam, paytexta Sûriyê rewşa lêreya Sûrî li hemberî dolar çawa bû? Li Şamê kirrîn bi her dolarek bi 10,950 lêreyên Sûrî bû. Firotin jî her dolarek bi 11,100 lêreyên Sûrî bû. Li Idlibê ku di bin destê çekdarên Cebhet Nusra de ye yan jî Heyet Tehrîr Şam her dolarekî Amerîkî kirrîn bi 11,150 lêreyên Sûrî, firotin jî her dolarekî Amerîkî bi çiqasî bû? Bi 11,200 lêreyên Sûrî bû. Destpêka vê salê yanî 2023 li herêma Cizîrê yanî li parêzgeha Hesekê her dolarekî Amerîkî yanî destpêka vê salê bi çiqasî bû? Bi 6,650 550 lêreyên Sûrî bû. 6550 lêreyên Sûrî. Yanî berî salekê weke îro yanî 18 heft 2022 berî salekê li Qamişlo her dolarekê Amerîkî bi çi qasî bû? Bînin Qamişlo heye bi 4000 lêreyên Sûrî bû. Hesab bikin ji xwe re. Qamişlo ha. 4000 lêreyên Sûrî bû. Berî salekê weke îro her dolarekê Amerîkî bi 4000 lêreyên Sûrî bû. Îro her dolarekê Amerîkî 11000 lêreyên Sûrî derbas kiriye. Yanî di nava salekê de cudabûna di navbera bihayê lêreya Sûrî li hemberî dolarê Amerîkî çiqas bûye? 6600 lêreyên Sûrî qîmeta xwe li hemberî dolar wenda kiriye di nava salekê de. Yanî em behsa daketina lêreyê Sûrî li hemberî dolarê Amerîkî dikin. Bêguman min destpêkê de jî got. Daketina lêreya Sûrî li hemberî dolarê Amerîkî çi dibe? Bazar biha dibe. Yanî li bazarên Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê li cihên din êdî her tişt biha ye.